أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گەلی تەماشەوانە هێژا ئەم ژ بەرنامە حەدیث رسول عليه الصلاة والسلام دێسەت حزورە هەفدوو دەنا بەرنامە مەی هەفتیا بهوری مەل لەسەر داویا خەبەردانا me me gotibû pêxemberê Xuda gotiya Xuda menع kiriye ku win qîzê xwe bi saxî bêxin binê erdê de. Îca di vî zemanî de weke dîsa ku me got ez dixwazim wisa me bi bîra hevdû bînim dawiyê xeberdanê xwe bername bihûrî. Me got evana berî 1400 salî belê ehlê Mekkehê müşrikê Mekkê qîzkê xwe hinga ku qîzê wa çêdibûn bi saxîtî têxistine binê erdê dikuştin şerm dikirin ji bo ku qîz çêdibûne lewra hebûna pîreka û qîza bêhurmetiyek bû li bawa nakî. Îro ev hedîs çilo wê dersê didê me me gotibû îro jî hinga ku dê û bavekî edeba qîza xwe îslamî hînî wêna nekê wê bi edeb mezin nekê wê bi tesetureke îslamî mezin nekê wê bi exlaqekî paqij mezin nekê wê bi ilmê îslamê mezin nekê û werhasil dînê wê jê re hînî wê nakê nekê hifza wê ji guneha û ji heramiya nekê teslîmî hema heyata piyasê bikê û gor zemanê îro ku em dibînin û servekirî û laşvekirî û bi vî şeklî heyatekî jê re hazir bikê و ya ez te re bêjim bi gunehê îro wê serbest bike nav gunehê îro de gunehê ku bi înternetê bi telefona bi televizyona bi piyasê ku em dimeyzênin hemî bi vî şeklî wî teslîmî yani ber singa şeytanê ins û cinnî bikê û bê limêj û bê îbadet û bê exlaqê îslamî û bê terbiya îslamî rabê mezin bê berçavê bavê xwe li berçavê diya xwe ji Xuda dûr û nêzîkî şeytan û dibin hemiyeta şeytan de hinga ku rabê bavekî ku qîzê vî şeklê mezin bike bi navê hurriyetê bi navê serbestiyê bi navê ez te re bêjim pêşveçûnê bi navê azadiyê ev dê û bav ferqa vî dê û bavî û berî 1400 salê ku wan müşrikê Mekkehê ku destê xwe qîzê xwe têxistine binê erdê de di vê fi'lê de ferq namînê. Haşa ne ku ez bi van dê û bavê vî wextî bi müşrikîtiyê îtham dikim. Neûzû billah ne vê anî de ez dibêjim. Yani wê rojê wan dê û bavê ku zulm bi vî şeklî li zarokê xwe dikirin bi saxîtî têxistine binê erdê bê çilo zulmeke mezin dikirin heyata way dünyayê xira dikirin wa dikuştin ew zarok belkî bi zarokî hinga ku diçû diçû huzûra Rabbê xwe masûm diçû ama dünya wa xira dikir dê û bavê îro ku edeb û terbiya îslamê hînî xîzkê xwe nakin xisûsen wa teslîmê heramiya dikin wa nav guneha de serbest berdin wa bê îbadetî çavê xwe ji ware digirin û û vekirî û laş vekirî û ser vekirî û bê limêj û bê îbadet û bê taat û heta evara nava heramî de Wallahi bavê ku vî şeklî bi qîza xwe re muamele dike zulma ku li qîza xwe dike ewanakî jî ancak hewqa zulm li qîza xwe dikir heta ve heta ê ku bi vî şeklî îro bi qîzê xwe mezin dike û bi vî şeklî ware muamele dike ji dê û bavê berê zulmeke mestir dike. Çima zulma mestir dike? Lewra ewan dê û bava bi kuştina wan zarokê masûmî qîzik dünya wa tenê xira dikirin. Bê guneh diçûn ew zarok. Ama îro dê û bavê ku îro zarokê xwe qîzik bi terbiya îslamê hazir nake, mezin nake û nav guneha de serbest berdê. Hem dünya wa qîzika xira dike, hem axîreta wa xira dike. Hem dünya wa ji wa distîne, hem îmana wa ji wa distîne. Wa di dünya ayî de bi gelek teherûkara weke Tirka gotî baş başa dihêlê û aliyê dîvê rê axireta wa ji wa re têxê cehennem cehennemê ji wa re hazir dike. Lewra em baş dizanin di şertê îro de van qîzikê ku xisûsen ji iffet û terbiya îslamê dûr in bê mudafaa ne, bê sawunma ne. Her an dibe ku bikevne ber pêleke şeytan de. Her an dibe ku tehlûkekekî werê pêşiya kî tê pêşiya we nake. Namûsa wa dikeve tehlûkê de, ez te re bêjim heyata wa dikeve tehlûkê, herop vê münasebeta hanêkê qîzê ku em neyzêne intihar dikin hene. Yani icabin de evlîlixekî münasib nakin tê dimeyzêne stûmala bavê xwe de dimînin, dikevine haşa exlaqê ku zina pê çê dibê dimeyzêne ew qîzik diherimin di dünyayê de jî bê siyanet dibin. Huzûra wan nake namîne, xweşiya wan namîne û di axiretê de jî neûzû billah navî gunehî de. Diçine cehennemê Xwedê muhafaza bike hingî ew ku vî şeklî herin. Îca ev dê û bavê îro ku bi vî şeklî qîza mezin dikin bi rastî ew jî bi heqîqetê de qîzê xwe bi destê xwe bi saxîtî têxine binê erdê ku mirîbane ew qîz ji wan re çêtir bû û ji wê qîzê re jî çêtir bû ku di nav guneha de heyatekî dunyewî bimeşînê. Vêca gerek em îro hey ji vê hebin ne ku em meyzênin bê wela li tarîxê de wisa hatibû kirin em îro em zehf heş qîzê xwe dikin. Em tiştekî ji wana kêm nahêlin. Çi dibêjin em dilê wana nahêlin. Ez ji te re bêjim telefonê dikirin em son model telefonekê ez ji te re bêjim înternetê têxine destê wana kê de. Naxwazê serê xwe binixmêne em wê zorlamiş nakin serê wê vekiriye. Naxwazê cilê xwe re li xwe ke em îşê xwe ji em ê bila keyfa wê li cih bê. Halbikî evana ne qenciya. Çunku ew însan musluman in. Ewana mesûliyetê wana kê hene, wê Xuda hesabekî wa re jî bidê dîtin. Wê Xuda dawa heyata wa li wa kê, emelê wa wê ji wa pirsê. Netîca wê nakê de wê ya hene cennetê hene cehennemê. Êca wezîfa henekê ya dêûbavê gava dêûbavekî vêna nekir, qîza xwe bi destê xwe şiyandiye cehennemê, kurê xwe hakeza şiyandiye cehennemê. Xudayê Teala men'a dêûbava kiriye ji va tiştan. Gerek di vê meqsedê de hey ji xwe hebin. Û çi dî jî Xuda men'e kiriye? Ve kerihe lekum qîle ve qale. Qîl û qal jî ser we men'e kir me gotibû. Çilo qîl û qal men'e kiriye? Yanî ku mirov bi xeberdanê ku mirov bi xeberdanê hema ku ji guha diçê guha mesela em bêjin esl û esas ji wana ke tune mod aleyhî hevdu de xeber bidê. Mirov îftira li hevdu bike û derewa li hevdu bike û namûsa hevdu bihermênê we yaxud erza hevdu bihermênê ji va tiştê hanêkê gerek em Musulman men'a xwe bikin. Gava we xeberdanekî go, gava me xeberdanekî go em heqîqeten zanibin ku ew xeberdan rast e. Welew gava ku em xeber bidin jî gerek em muheqeq ew xeberdan rast be, em zêde nekin, em kêm nekin. Em meyzênin nîga ku wela filan kesê halo kiriye, gerçi te wisa kiriye nekiriye. Em xwe bêxine şûna wê de eger ku di heqê me de wisa were gotin û ne wisa be em ê çawa em ê aciz bibin. Werhasil bi va şeklê hanêkê bê ku mirov tiştekî rast zanibê, fêm bikê, mirov xeber nedê. Lewra ev xeberdana ku ji dev derdikevê bê hesab nayê berdan. Muheqeq gava ji dev derdikevê Xwedayê Teala dibêje, Ve ma yelfizû min qewlin illa ledeyhî raqîbun etîd. Xeberdanekî ku ji dev derdikevê tune ye muheqeq ser wê xeberdanê melaîketê kiramen katibîn tên ewkî kirin. Ew ê ku emelê miro yas dikin li ser wê xeberdanê hazir dibin. Eger ew xeberdan xêr bê nav xêrê miro de tê yas kirin, guneh bê nav gunehê miro de tê yas kirin. Em zan nekin hema em çi bêjin me ji bîr kir wê were ji bîr kirin. Ji ber wî qasî em bizanibin em çi xeberdanê dibêjin, rast e ew xeberdan ne rast e. Heqîqeta wê heye tune ye. Guhê xwe jî em nedine her xeberdanî. Lewra wezîfa guh jî heye. Ev heft tiştê hene ku ji guhê re heram in, ji çav re heram in, ji ziman re heram in û tiştê ku ne wezîfa wana kê bê, mirov wana kê bidê kirin. Û pêxemberê Xweda dibê Xweda çi kiriye? Ji kesreta sualê jî men'e kiriye. Yanî hema mirov her tiştê bê bêfeyde mirov bipirsê. Carna jî tu dimeyzên yek dibê sêda ez dikarim tiştek ji te pirsim ê pirse. Ê dibê ez ji te re bêjim mîsalen Hezretî Adem navê pîrka wî çi bû? Ez misal didim. Weya Hezretî Musa, weya Hezretî Îsa navê ez te re bêjim nizam metka wî çi bû, navê xaltîka wî çi bû. Li gor xwe dibêje çi bikim? Dibêje bêjim ji xwe ew jî nizanî weke ku ez ê wî nakê kêm bikim, weke ku ez zehf tişta dizanim. Pêxemberê Xweda dibêje min husnî exlaqil mer'î terkuhu ma la ya'nîhî. Dibêj exlaqê, xweşkariya exlaqê însanekî ye, qenciya wî ye, exlaqê wî qenc e. Çi? Tiştê ku feyda wî tune bê, rabê pey nekevê. Yanî tiştê bereboş, beredayî, bê feyda, boş boş na miro pê xeber nedê, mo zimanê xwe ser derbas nekê, miro pey nekevê. Însanê maqûl wisa nakin. Tiştê ku ji wan re feyde heye tê de dipirsin, xwe hînî wê nakê dikin. Pirsê ku ji wan re zanibin wê Îhtiyaciya wa pê heye gava ku wî tiştî hîn nebin wê di dînê wa de kêmayî bimînê. Ji ber wî qasî tiştê ku di dînê wa de we ji dunya wa nakire lazim e jê pirs dikin û hîn dibin û ji bo ku wê kêmayiya xwe temam bikin. Her tiştê ku mirov bipirsê ne mana ku feyda mirov tê de. Yek ya di dua caran jî mirov xwe vênakê gunehkar dike. Mesela örneğin hakikaten heqa mirov di heqê Xuda de işte falan kes kî çêkiriye Xuda çêkiriye. Haşa bêje bi deqa pekî îca Xuda kî çêkiriye? Haşa. Yani ev jî pirseka. Ama lazim nake mirov vê pirsa hanêkê bike. Tiştê ku Xudayê me ji me re gotî ku Qur'an e em pirsa va bikin. Ev ayeta hanêkê çi dibêje Seyda? Ka mana vê ayetê çi ye? Ev ayet li ku derê nazil bûye? Ser kîjan meselê nazil bûye? Îro îhtiyaciya me vê ayetê heye ku em hîn nebin, heye ku em bikevine xetayekî de. Ka mana vê ayetê ji min re bêjin. Ev zehf xweş e. Pêxemberê Xuda di heqê filan tiştî de çi gotiye? Ez filan tiştî bikim nekim? Xuda gotiye di heqê vê mesela nêke de çi gotiye? Ez karim vî îşî bikim, nikarim bikim. Ka Quran wî de çi gotiye? Pêxemberê Xuda çi gotiye? Sehabeyê pêxember vî îşî çawa kirine? Pêxember vî îşî anêke çawa kiriye? Yani tiştê ku ihtiyaciya mirov pê heye. Gava em nekin, em nepirsin, em hîn nebin dînê me de wê kêmayî çêbibe. Xuda îca bin de em ê di ebdîtiya me ji Xuda re wê kêmayî çêbibe. Em pey va tişta bikevin, em bipirsin. Ama tiştê ku feyde tê de tune be, bo wisa bi gevez bo haşa huzûra we bi mana gevezetiyê me we bipirsin û hinek bikenin û we hinekê dîtirê mehcûb bibin. Evana kê çi bûye gereke hifza xwe ji tiştê wisa bikin. Yani Benû Îsraîlî dibêj bo vî exlaqê xwe çûbûne helakê. Û we îda'etel malî û Xwedayê Teala hifza me kiriye ku men'a me kiriye ku em mal winda bikin. Yani te çilo mal winda dibe, bi destê xwe malê xwe winda nake însanê bi aqil. Windakirina mal ku mirov mal ne di cihê wê nake de serf bike û teserrufatiyê tê de bike. Halîla hinga ku mirov malê xwe pê guneh kirin, mirov malê xwe jî winda kir, mirov pê zarar jî da xwe. Hinga mirov zekata malê xwe nedê, mirov mal winda dike, hinga mirov fitra nedê, mirov winda dike, hinga mirov sedeqa jê nedê, hinga mirov xêr û xêrata pê neke, malê xwe mirov winda dike. Lewra di heqîqetê de mal bi van tişta zêde dibe û bi wî malî mirov ji xwe re axireta xwe dikirê û mirov dinya xwe pê dikirê. Îca gerek e mirov malê xwe di tiştê beredayî de serf neke. Mesela îro însanek hinga ku malê xwe çixarê rabê mesela mêjin bikirê û agir jî agirê xwe jî bikirê û ne wisa ye. Îro mo çexmê xwe çixar vexwar çexmê xwe xwe jî ew dikirin, agirê xwe jî ew dikirin, tûtina xwe jî ew dikirin û çi dikin û hinga ku vedixwin malê xwe winda dikin. Yani çimkû ew tişt hem zararê didê malê wan e, hem zararê didê canê wan e û hem jî zararê didê der û dorê wan e. Heqê insana dikeve stû wan e de lewra bi wê çixara xwe car mirov çi dike der û dorê xwe hez dike. Tu cara mesela em bêjin tu sira tiştekî de disekinî tê mêzên ku yekî ji pişta ve çixara vedixwe diwê pif û tê ew qadûmana îna ketê nav çavê waqa insanê pêşiya wî Heye însanê nexweş bin, ji dûmanê aciz bin, rehetsiz dibin. Vaya mesela ew însan dibe ku nexweş be, wê hêlma wî nake, ku di berdê nav çavê xelqê cem de însanê pêşiya wî nake, rehetsiz dibin. Yani İslam dînekî wisa ye ji bo ku kes kesî rehetsiz neke her tedbîr daniye. Ayrıca hinga ku însan va tişta emel dike, êmê zîne xelqê rehetsiz dike. Zarokê mala xwe rehetsiz dike. Perê xwe em bêjin didê ber tiştê berdayî ku feyde nadiyê da. Vesaire vesaire canê xwe pê zarar didî ê vunda kirina mala. Hakeza tiştê ku em bêjin tê de feyda mirov tune bê û menfaeta mirov tune bê ya dînê mirov ya di riya helal de ya dinya mirov ev wunda kirina mala gereke mirov di vî tiştê hanêke de jî neke israf dikeve bê israfê. Hefza xwe mirov ji va tiştê hanêkê bike lewra ew mal jî Mirov nikare bêje bê wela evana malê min e çi bikim ez ê bikim. Mal jî ê Xweda ye, beden ê Xweda ye, ziman ê Xweda ye, çav ê Xweda ye, hemî tişt ê Xweda ye. Xweda çawa bixwaze mirov tê teserûfat dike, mirov bîşekî teserûfatiyê bike. Îca malê mirov ji Xweda emaneten daye mirov, ji bo ku mirov wî nake ji xwe re malê axiretê bikirê, heyata axiretê bikirê, cennetê ji xwe re pê bikirê. Pê xêr û xêrata bike, sedeqa bide, înfaqê bike, zarokê xwe xwedîtiyê bike, li der û dorê xwe xwedîtiyê bi wî malî bike, qene ku mirov Xweda pê ji xwe razî bike. Çi tiştê ku Xweda daye ji bo ku em wîna bi wî tiştî Xweda ji xwe razî bike Xweda daye. Xweda Teala tiştekî ji bo ku mirov pê îsyaniya Xweda bike nedaye ma. Kes nikare bê wela çavê min ji bo ku ez pê neyartiyê bi Xweda re bikim Xweda ev çav dane min, ev guh dane min veya ev dest û pî dane min veya ev meqam daye min veya ev malê hanê kir bo. Nexêr. Hikmetê yek va nîmetê hanê kê ne gunehkariya. Hikmetê hemiya ku mirov razîbûna Xweda ji xwe re heq bike. Ê halî lenga mirov vêna neke, mirov çi dike? Yanî temaşevana mirov wî tiştî winda dike tê de zarar dike. Zarar e, boş çûye. Îca Xwedayê Teala hifza însan dike ku malê xwe jî tê de teserûfatêkî qenc bike. Nabêje wela malê min e, ez dima feqîra nadim, keyfa xwe me. Zekata jî derdixim nadirxim, keyfa xwe me. Ez pê xêr û xêrata dikim nakim keyfa xwe me. Veya ez ji te re bêjim pê Iraqê haşa divexwim, pê ez ji te re bêjim haşa pê zinayê dikim veya pê neheqiyê dikim malê min e ya çi bikim ez ê bikim. Nexêr, tu nikarî wisa bikî. Ew mal di heqîqetê de ne yê te ye. Emanetê Xweda ye, Xweda Teala te pê îmtîhan dike. Belê. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه. Di bernameyê buhurî de me li ser hiqûqê dêwbava, hurmeta dêwbava me xeber dabû eger ku werê bîra we ev yanî mirov nikare ji wan re bêje öf jî. Xweda wisa gotiye. Îce vê carê hedîsa Resûlê Xweda li ser xwedîtiya dostê dê û bavê xwe. Tefekur bikin gelê temaşevanan. Dibe ku bavê mirov tune bê. Bavê mirov wefat kiribê, diya mirov wefat kiribê. Îce ku mirov vê xizmetê pey eva wefat kirine û em negihatine wextê wana ku em ji wan re xizmetê jî bikin û razîbûna xwe de ji xwe re heq bikin û pey re ev firset çû, em ê çawa bikin? Ev firset wê çilo careke din em ê bi destê xwe bêxin? Îslamê rêyeke dî daniye ber misilmana. Ji bo ku ji wê xêrê mehrûm nebin, Dibê çi? Dibê tamam, dibê ku diya û bavê we we nedîtibê, we xizmet ji wan re nekiribê, ji ber wî qasî hûn ji vî nîmetê hanêkê mehrûm mabin ama ez vê rê nîşanî we didim ku hûn vê rê îstîmal bikin, hûn ê weke ku we ji wan re xizmet kirî hûn ê disa Xudan xêr bin. Ew jî çi ye? Ku mirov ji dostê dê û bavê xwe re qenciyê ce bikî. Ew tune bin dostê we. Ev jî meyzêne dostê dostaniya xizmeta li dostê dê û bava dahî Fezîletekî mezin e. Îca ku dêûbavê mirov li ba mirov bi ji xwe bi nîmetekî zehf mezin e. Ber wî qasî xusûsen ê ku dêûbavê we hene temaşevanê me yê hêja îrek dibin zilam dibin. Vênakê karekî mezin gereke em bibînin. Wan însana gereke em fezîleteke mezin, nîmetekî Xwedayî mezin, firsetekî Xwedayî mezin em bibînin hê ku neçûn qene em xwe bi wanakê bibin cennetî. Eger ku çûbin, hîç olmasa em hej dostê wa hebin. Çimku îhtîmala ku dostê wa jî di wextekî nêzîk de toyê wa nake re herin. Em dostê wa ji destê xwe bernedin. Herin dostê dê û bavê xwe nas bikin, wa ziyaret bikin, qenciyê wa nake bikin û hurmetê ji wa nake re bikin. Çima? Lewra dostê bavê min in. Lewra dostê diya min in. Ew pîrek, ew zilam. Halîle bi xatirê wa nake wê Xweda careke dî tirê ji mirov razî bibe. Ev elametê ku mirov Hînga mirov qîmet da dostê dê û bavê xwe mirov dê demekî mirov dê dê û bavê xwe jî. Ama îro hinek însanê ku dê bavê xwe dayî qîmet û qedr nadine wan akê ê haîlet pey wan ra ji xwe biçûna wan akê wê bêjin baş em ji vî barê hanekî xilas bûn. Îje pêxemberê Xweda dibêje en qenciya mezin inne eberrel birrî Ya herê mezin ku mirov bikê çi bikê mirov baş e, en yesile reculu wudde ebîh. Ku însanekî ku çi bikê? Ku însanekî bi dostê bavê xwe re qenciyê bikê. Silê rehmê lê bikê. Rehmê lê bikê. Bi dostê bavê xwe re qenciyê bikê en xêra ji herê xêrî meztir Çiya? Hejêkirina dostê bavê mirov. Ez daîma tekrar dikim, wan îce ku bavê wa di destê wa de ya, hej wê hebin. Eger hûn qaçe û vênak ji destê xwe berdin, îkincî derece dimînê. Belê, mirov dostê dê û bavê xwe bibînê, wa ziyaret bikê, herê ba wan akê û duayê wan a bixwazê, mirov qedr û qîmet bidê wan akê. Û zarokê wa ehlê wa mîzê ev jî dibe sebebê hejê kirinê. Lewra hinga dostê dê û bavê mirov jî mirov wa winda neke ev jî qenaleke gelirê ya, gelira dosta, hatina dosta. Lewra hinga ku mirov çû dostê bavê xwe ziyaret kir, mirov bêje wela ev hûn û bavê min ji bo ku hûn dostê hevdû bûn ez hatime ziyaretiya te, ez destê te maç dikim. Zarokê wî însanî qîz dibin, kur dibin wê te birayê xwe bibînin, wê te dostê xwe bibînin. Meyza wana tê qîmet dê dê û bavê ma. Qîmet dê bavê min çima lewra dostê bavê wî nakiya. Ê pekî ku dostê bavê wî bê û ev tê qîmet diyê de. Ma ne lazim e ku ez zehftir ji wî însanî zehftir qîmet bidime bavê xwe. Mirovê vê dersê jî bidê zarokê wî însanî. Vê riya xêr jî mirov nîşanî wan a kê bitê. Mirovê wa jî teşwîq bike ku qîmetê dê û bavê xwe bigirin, hurmeta dê û bavê xwe bigirin. Û bi vê munasebeta anê ke mirovê xêra kar bike. Eger ku mirov bibe wesîle, sebeb ji bo ku me çû dostekî bavê xwe ziyaret kir û me qîmet dayê de û ewladê wî jî çav li mirov kirin û qîmet dane dê û bavê xwe, Ev dersa hanê kê standin, heta ku ew jî xizmeta dê û bavê xwe bikin û dibe ortaxê xêra wan a kêş. Em vê nakê terk nekin. Belê, an Ebdillahî bin Dînarin an Ebdillahî bin Umera radiyallahu anhuma enne raculen minel a'rabi laqiyehu bi tariqi Mekkete. Ebdullahê kurê Dînar Dibê Ebdullahê kurê Umer radîbûna Xuda li wî û li bavê wî bê, dibê di soqaxekî Mekkehê de derbas dibû. Leqayê hevdû tên, feselleme aleyhi Ebdullah ibn Umer, Ebdullah ibn Umer. Li Abdullahê kurê Dînar selam dikê. Û çi dikê? Ve hemelehu ala hîmarin kâne yerkebuhu. Û dirabê wî nakê pardon dibê Abdullahê kurê Hazreti Ömer radîbûna Xuda lê bê Leqa yekî erabî dibê. Leqa yekî erabî dibê. Yani yekî bedewî ku ji ehlê gundayê hatiye bajêr leqayî dibê û di rajiyê de wînakê li haşa dibê li merkeba xwe siwar dike. Kera ku wê ew ji xwe re ji bo istiraheta xwe lê siwar dibê li wê kerê wî siwar dike wî însanê gundî wî însanê bedewî siwar dike ve e'tahu îmameten Kanet ala ra'sihi û şaşka serê xwe derdixê li serê wî însanî girê didê. Qal İbn Dinar İbn Dinar dibêje fequlna lehu dibê hinga ku me dê Ömerê yani Abdullahê kurê Ömer vênakê kir me dî ku tuska ki hinga nava çarşê derbas dibû leqa yekî bedewî bû û ê bedewî rabû raşta ê bedewî li kera xwe siwar kir û şaşka xwe jî da serî wî bi vî şeklî Xizmet jê re yanî Abdullahê kurê Hezretî Umer hînga ku vê xizmetê insanekî alim, insanekî sahabe ku vê xizmetê ji wî bedewî re dike dibê em jî me rabû Hezretî Abdullah dibê me pirsî. Fequlna lehu aslahaka Allahu innahum al-a'rab wa hum yardawna bil yesiri. Me jê re got Yani ewana bedewî ye, insanekî ehlê gunda ye, yani çolî ye, hatiye. Ev insanê hanêkî yani bi tiştekî hindik jî razî dibin. Û tu rabû weke ku te zêde pê re eleqe kir, te zêde xizmet jê re kir û te zêde ehemiyet û önem dayê de yani Xwedê xêrê bidê te, te çima wisa kir? Feqale Abdullah ibn Umar, Abdullah kurê Umar got, İnne ebe hâzâ Kane wudde li Umer ibn el-Xettab. Dibe evê ku min ev qedr û qîmet dayê da, min wî li kera xwe siwar kir û min şaşka xwe li serî wî girê da û min qîmet û xizmet jê re kir, evana bavê wî dostê bavê min bû. Dostê Umerê kurê Xettab bû. Ji bo ku ev kurê dostê bavê min e, Ez çi dikim? Ez vê xizmeta hanêkê jê re dikim. Yanî di vir de Umerê kurê Şêx Abdullahê kurê Umerê kurê Xettab qîmet dê bavê xwe. Yanî dostê bavê wî kurê dostê bavê wî leqayî tê û dirabê ji bo xatirê bavê xwe dostaniya ku bavê herduka dostê hevdû bûn ew jî vê dostaniyê bi kurê wî nakê re dikê. Vê xizmeta hanêkê jê re dikê dibê ji ber wî qasî min wê nakê kir. Çima? Dibê we înnî semî'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve sellem yeqûlu Lewra dibê min ji pêxemberê Xweda seh kir. Pêxember digo İnne eberrel birri siletur reculi ehle wudd ebîhi. Go pêxemberê Xweda digo yanî en xêra mezin xêra herê mezin ku mirov bi dostê bavê xwe re Mirov çi bike? Mirov silê rehmê bike, mirov qenciyê li dostê bavê xwe bike. Ev xêreka mezin e, di nav xêrê mezin de ye. Pêxemberê Xweda zehf ji hez ji vê nakê kiriye. Ji bo ku ev jî ji xêrê mezin, herê mezin tê hesêbê, Pêxemberê Xweda ev mizgînî miseh kiribû ku ev mizgînî dida. Min jî vê firseta hanêkê nexwest ez ji destê xwe berdim û ev însanê hanêkê ku ji gunda hatiye, Ez te dibêjim bedewî ye, erabî ye. Ji bo ku kurê dostê bavê min bû, min jî xwest ku ez jî bikevime bin vê mizgîniya Pêxemberê Xweda aleyhisselatu wesselam re. Ez jî ji wê xêrê mehrûm nebim, min rabû çi kir? Heta ji min hat min qîmet da vî erebiyê hanêkê. Belê. عن أبي أسيد بن عن عن أبي أسيد مالك بن ربيعة الساعدي قال بين نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اف صحابي هانيك دبيجي أبو أسيد مالك كري ربيعة سعدي دبي Em li cem Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam rûniştî bûn rojekî. İz caehu raculun min benî Selîmete dibê ji Benû Selîmiya zilamekî hat feqale ya Resûlallah ji Pêxemberê Xuda re got got ya Resûlê Xuda. Hel beqiye min birri ebeweyye şey'un eberruhuma bihi ba'de mewtihima? Ez ê hedîsa xwe erebiya ez ê xilas kim. Programa bernama pêşiya me de înşallah ez ê vênakê careke jî tekrar bikim. Dibê min jê re got, ji pêxemberê Xuda re got, got pey ku dêwbavê mirov bimrê gelo rêkekî heye ku mirov pey mirina wa de jî qenciyê bi wanakê bikê? Qale Neam es-salatu aleyhima got belê pey wan re nga mirov dua bikê wel îstîxfaru lehuma mirov ji wan re îstîxfar bikê teleba gunehê wan ji Xuda bikê ku Xuda efû bikê we înfazû ehdihima min ba'dihima û rabê sozê ku li dinyayê dabûn mirov wa sozê wa bi cî bînê û wesiletu rehim elletî la tusalu illa bihima û mirov qenciyê bi wanakê bi ehlê wanakê bikê we îkramu we îkramu sedîqihima û dostê wanakê re mirov îkramê bikê mirov vî şeklî karê qenciyê bi wan bike. Vê hedîsa hanêkê muhim e em ê bi şeklekî berfireh bernama pêşiya me de em înşallah em ê îzah bikin. Em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.